Belê temaşevanê nêja rewşa dawî ya daristana Mereşê bi vî awahî bû ku Şewket Terkî ji me re ragihand. Em ê hinek amaran niha berê xwe bidinê bi hev re. Amarên şewata li daristanan bêguman ne temamê wan amaran e ji ber ku ê van rojên dawî hîna lê nehatine zêdekirin. Lê mirov dikare bibêje ji 29ê Hezîranê meha derbasbûyî heta îro 29ê Tîrmehê bi awayekî navendî 10,000 hektar daristan şewitiye. Di meha dawî de ango di şeş mehên îsal de jî ji çile heta meha Hezîranê heta beriya mehekê 1823 hektarên daristanan şewitîne. 10,000 tenê di vê meha dawî de ye. Rêjeyeke gelekî zêde ye ango agirê daristanan îsal gelekî zêde bûne. Sedemê derketina van agiran çi ne? Hinekî lêkolîn li ser wê jî hatiye kirin, ne ji 100% be jî dibêjin 47.4% van agiran sedema derketina wan nediyar e. Di encama lêkolînan de tiştek derneketiye. Ji 29.5% wan ji aliyê mirovan ve ango di encama xemsariyê de meselen şivanek li ber pez e agir pêxistiye di encama agirê wî de ku venamrîne û diçe agir digire daristanê yan xelk diçine seyranê agirê xwe li pey xwe dihêlin yan kesek cixareyeke vêxistî davêje nava pûşekî davêje nava daristanê 29.5% van agiran di encama van xemsarî û şaşiyên mirovan de derketine 4.5% jî bi enqest ji aliyê hinek kesan ve bi zanebûn hatine derxistin ji xwe kesek ji wan hate girtin diçe li benzînxanê du sê bitlên avê şûşeyên avê vala dike tije benzîn dike û diçe agir berdide daristanê dibêje derûniya min xera bû min ji nişkê ve ev biryar da min çû agir berda daristanê. Kesên bi vî awahî jî hene. Li seranserî Tirkiyê çi qas amûrên vemirandina agir hene li esman jî û li erdê jî li gorî van amarên ku ji aliyê Serokkomariya Tirkiyê ve hatine belavkirin 40 û ango 105 helîkopterên wan yên vemirandina agir hene li vê derê şaşiyek çêbûye 27 balefir ji bo vemirandina agir têne bikaranîn û 14 îha ango dronên ku ne ji aliyê bê firokevan 14 ji wan di vemirandina agir de têne bikaranîn 6000 jî otomobîl otomobîlên agir vemirandinê di vemirandina van agiran de li seranserî Tirkiyê têne bikaranîn. Heta niha 149 gumanbar hatin girtin, hatin binçavkirin, 38 ji wan hatin zindankirin bi biryara dadgehê ango destê wan di derxistina van agiran de hebûye.